Belê temaşevanê hêja êvara we bi xêr. Vê carê em ê ji Kebezê Kîka em ê berê xwe bidin bajarê Dirbêsiyê û em ê li deriyê mala ciwan Faris xin. Em ê sohbetekî xweş pê re derbas kin bi dengê wî nê xweş. Ciwan Faris ciwanekî hêjayê delal e, va li cem me ye û em ê hêvîdar in Go bi dilê we be. Ciwan merheba ji te re. Pir çava. Çawa yî tu baş î? Sax bê. Ya tu dirêj kas bêm rê te çawa bikim. Ya şensê min e min yek heta ana ji xwe kintir nedît. Her ji min dirêjtir in wala berî ana yek hebû ji min hema ew ê de bûn. Hûn dirêj in. Ev mala we hemî dirêj in çawa bû? Walla giş. Giş dirêj in ne? Ap û xal tev dirêj in. Hûn ji Te ji Dirbêsiyê hûn çi nin yanî te dît bi kîka nifşên wa henin? Em ji bajarê Dirbêsiyê me ez eşîra Azîza me. Azîzî ne. Azîzî ne. Azîzî bêtirî xwe Qirmanê û Şifqetê û Rêhaniyê. Gelek gund in dor 50 gund in. Bîrkinêsê jî. Bîrkinêsê jî. Melek. Delîk jî. Delîk jî ev hemî ne. Ez nav wa dimamim. Ez nav va kîka geleka mam bes min te nedîtî. Ez vê dawiyê te dibînim. Ev tu ku bû, tu ku bû? Ez jî yanî bûyî çar pênc sal ez ê min dest bi lêxistina gîtarê û çikê kirî. Gava te dihat berê wê çaxê ez zarok bûn em piçûk bûn. Rojkê te ha ema wilo tu piçûk bî jî hatiba cem me. Ya wê çaxê te xeyalê te ne ne muzîk bû. Na wê çaxê na wela min ji zaroktî de me ji muzîkê hez dikir. Min distira tenê min distira. Min li gîtarê nedixist. Lê gava min asta bekelorya xilas kir jî em dest bi lêxistina gîtarê kir. Eywa. Wilo xweş e te wilo çend dîmenê te em dibînin muqabelatê te yê ciya te derketî tu xweş dikî. Ya min got kî yê? Ev ji kur e? Maşallah. Tu bi xêr hatî. Sax bê xêra Xwedê li te bê. İnşallah wê em ê bernamakî xweş bi hev de derbas bikin. İnşallah. Nizan tu hazir î? Ez hazir im he. De ka min guhdar bikin, stranekê guhdar bikin. De ka me çi guhdar bikin? Em ê stranekê min çêkirî. Lehn saz a min e û peyv gotin ê bavê min in. Ê bavê. Xalid Faris. Silavê me jê re. Sax bê Xwedê ji te razî be. Û ka em jî nav re têkevin nav bi helbestê. Em jî têkevin nav. Ji xwe jî me wê xweştir be. De baş. Tirsa min sibê ez te nebînim Hêsir di çavê min de nemînin Tirsa min sibê ez te nebînim Hêsir di çavê min de nemîne Min birevîne ji destê qederê Zêj te hez bikim bêtir ji berê Bêtir ji berê Min birevîne ji destê qederê Zêj te hez bikim bêtir ji berê Bêtir ji berê. Hê erê erê tu dil dizek tê berê xwe bide kur. Tu bi xwedayê xwe ke tu ne heneka dikî. Dibe ku tu xwe li ser serê min nazdar dikî ne? Tu nazdarî be ez razî min. Xweziya lê dilê min ji min re dibêje tê rojekê cem min herî. Deyja de were dilê min razî bike. Ez ji kê bawer bikim? Ji te bawer bikim. Ji dil bawer bikim. Ez jî nema dizanim. Hey! Erê erê tu dil disek. Piştî te ez ho kirim evîneke bê sînor. Piştî te ez dîn kirim. Har kirim. Winda kirim. Tê berê xwe bide kur. Bê got şeva min bipirse. Meşa min, hewara min, qêrîna min tê berê xwe bide kur. Ne guneh im ez. Bi xwe re bibe. Tu nikaribe dilê min bi xwe re bibe. Tu wê jî nikaribe bîranînan bi xwe re bibe. Tu wê jî nikaribe tu qebûl bike ez ê bi te re bêm. Lê ku tu wê jî qebûl neke agir, agir, agir bûye hezkirina te keve got te min jî pê re şewitand. Bêriya te dikim wek axek ziha li benda barane ji nav dilê ewran. Bêriya te dikim wek axek ziha li benda baranek ji nav dilê ewran. Min birevîne ji destê qederê zêşte hez bikim bêtir ji berê bêtir ji berê. Min birevîne ji destê qederê zêşte hez bikim bêtir ji berê bêtir ji berê. Min bi xwe re bibe belkî ez rojekê bibim pêtek û bi kêrî zivistana te werim û belkî ji te re bibim dar, bibim sî. Di her buhara de ez bi kêrî soz û civanê te werim û belkî ji te re bibim mendîlek çi gava ku tu bigirî ez bi kêrî hêsiyê çavê te werim. Toa min hindik dimîne bê wijdan, min bi xwe re bibe tu ne poşmanî. Min neke gundek vala û gundek koçkirî. Bê wijdan, min cimrî dîtin, dîtin lê ne wekî te dilteng. Çi biba bala biba, te dikarîbû bi gotinekê, tenê bi gotinekê dilê min haş kiriba. Wê demê min bela xwe nedifirota te û te nedihêla ez wekî çûkekî di xefka te de biperpitim. Lê ne problem e xanim efendî. Dil di halê wî de bihêle bela bigirî. Lê wê rojikê girî bibe nesîbê te jî tê hewceyî min bibe ha. Nebêje na, waye waye. Îroj ez im û sibe tî û bi dûmahêkê êgo bi rondikê te re dîsa hepariyê bike dîsa jî ez im. Ez hêvî dikim tu vê bizanibe. Hey! Erê erê tu dil disek! Ciwan saet xweş. Sax be. Dengê te wilo tijeyî tije. Teyî carna ane ê ji muzîkê gelkî fêm nake. Dibêje dengê te tijeyî. Ma çi bêjin? Rast. Gelkî xweş e. Sax be. Ji bo em hinkî kêm zêde erê ez stran nabêjim. Lê ez bi salan nav muzîkê de im. Carna hinek yanî ez baş hev derdixim bê çawa yî. Xweş e. Gotinê wê xweş bûn. Gotinê wê te got ê. Ê bavên bûn. Mamoste Xalid Faris. Mamoste Xalid. Pir xweş e gotinê wilo. Erê. Ev yanî ez ez wî timî li mal rûdinêm. Tekim vala bin rojê îniya wan. Ez rûdinêm ez jê li sazê dixim û ew ji çavê xwe digire û helbesta. Ilhamê digire. Ha ilhamê digire. Ne nû di rûdinê dinivîsîn bi qelem û defterê na. Tenê çavê xwe digire û dibêje ji min re. Ji ez carê di ber dinivîsînim ji xwe re. Bes pir xweş wilo gotinê wela min got qey ê hinkanên kaş kur anînin ji derve ê we bûn. Ji xwe helbest ana wextê ez helbest nivîsînim ez bê gelek cara ez li muzîkê guhdar dikim. Min e dibe sebeba ez binivîsînim. Ya jî wextê gava yek dibê ka strankê ji min re çêk. Ê ez stran zê çawa çêkim mane divê muzîk hebe ne? Rast e. Muzîk ew îlhamê dide. Ew îlhamê didin me. Mesela ana gelek jê hinek helbestên strana dinivîsînin berê ji xwe re muzîkek di serê xwe çêkirinin û di nav re li gorî wê stranê yanî lê tînin ber hev. Yani gorî wê ya ne ne ku hema te dî ji nifkê de helbestek çêkir. Ne wek a mesela Seydayê Cegerxwîn heke wilo be te yek lê dinare li gorî wê muzîka wê çêdike. Bes ê ana bêhtirî xwe li muzîkê guhdar dikin. Erê çêtir û guhdar dikin çêtir e. Îja ev tişkî wilo xweşik e tu bavê xwe hûn hevalê hev in. A em rûdinên wek hevalan em e. Rûdinên. Baş e yanî. Hûn çend e? Hûn çend biran in? Em sê biran. Yek ji min meztir e, yek ji min biçûktir e. Xwe hitine ne. Erê erê. Aha. Îja ana yanî te dît dibêjin nav di nav hersiya de kî ji wa delalî? Hemî hersî delalî nî? Hersî delalî. Û timî di malbata de ê biçûk timî bêtir delalî. Vê carê ê nêvî ye. Ma te yê ortê ye. Ez ê ortê me rê. Ji ku zanibû belkî. Yarê îja birê te ê yanî wek ew ji wa îşê wa muzîkê wana nîne eleqetê xwe ne. Na na birê min ê mezin bi xwe hebkî dûrî muzîkê. Tê û xeyat. Xeyatiyê dike. Û ê biçûk? Lê ê biçûçik ez cana wî fêr dikim zî bi alî xwe tînim. Zane li Dirbêsiyê jî ez gelek mam im. Gelek ma yan cî henin mal henin. Maşallah çê tê em behsa Amûdê dikin cihê hunerê ye, helbestvana ye. Dirbêsiyê jî wilo ye. Yanî ana ji xwe em di nav re gelek hunermendê ku derketinin, gelek stranên ku ana bûn wek bûye folklor û kes nizanin ki malê Dirbêsiyê ye. Erê rast. Gelek cara gorî me bihîstî ku em zanin stranin henin malê Dirbêsiyê nin. Kê gotiye ji devê kê derketiye em nizanin yanî bes bûye bûye folklor û bela bûye geriyayê. Ciwan em ê kam stranekî din guhdar kin? Belê. Tê çi stranê bêjin? Em ê stranek Azad bêjin, Azad Bedran. Azad Bedran. Dilbû hevalên şeva. Ji xwe uslûbê te wek ê wî ye. Kam e tu bêje dûra me biaxivin. Tişbêne. Dil bû hevalên şeva şev ketiye pê berbanga Evîndar im, evîndar im, evîndar im yar. Dil bû hevalên şeva şev ketiye pê berbanga Evîndar im, evîndar im, evîndar im yar. Ne carekî secar ez te hez dikim yar. Ezman jî were xwar, dil carek bû xembar. Ne carekî secar ez te hez dikim yar. Ezman jî were xwar, dil carek bû xembar. çavên te ma çavên te yar Tenê man ez û stran di nav van xeyala Ma çavên te ma çavên te ma çavên te yar Ne carekî secar ez te hez dikim yar Ezman jî were xwar dil carek bû xembar Ne carekî secar ez te hez dikim yar Ezman jî were xwar dil carek bû xembar. Ciwan te xweş kir wele. Wilo tu mero dibe wextî wextî min gotiba kas helbest kêr nabir bêjim. Yani ev şêwazê han şêwazê ku ez helbest pêr bêjim. Ji xwe Azad Bedran silavê me jê re dost pêr ji taxe dîm. Ya min got xortik cem me heye te ciwanik ji xwe navê te jî ciwan e. Min got ciwanik cem me heye nû derketî û stranê te jî geleka dibêje. Ji ewil miheneke min wişta xweştir dibêje xeberê te jê hebe. Yanî bes tu jî bêhtirî xwe yanî rengê wî tu jê hez dike. Erê rast. Azad gelekî kêf em jê tê. Ez zû di wî dişopînim li ser Instagram, li ser YouTube. Stranî wilo xweş in. Stranî wî çawa ne? Ser welat dibêjî, him ser evîniyê dibêjî, giştî demê çikî dixina hev de yanî. Erê erê. Wek dibê stranê mecazî. He. Çawa mecazî? Li ser welat dibêjî, He. di riyek ne mubaşer de. Rengekî mecaz jê re dibêjin. Helbest ew wilo yê. Ji ber te dît wek te dît dibêje el-lebîb yefhemu min el-îşare. Yanî yek bêge ez ji te re bêjim tê fêm bike yanî. Rast. Bi erebî wilo dibêjin. Te dît berê me qedexe bûn ev Kurd li ser êşa xwe bistrên, ser behsa azadiyê bikin. Ca stranê wilo digotin pê digihandin milet wek strana dibe yan îro yan jî sibê li kolanên Amedê ew jî yanî wê bi tê wê watê. Erê erê. Carekê ez bawer im gerekî min û wî me bi hevdû re duet bi hevdû re gotiba. Îja stranek şandibû nizanim. Gerek min gotiba milî stran ritma wê zêde ye. Wilo ecele ye. Ecele ye. Ya min got ana çima ew stranê tey berê. Meselen ana behsa ser Nisêbînê dibêje. Tey dibêje ez ser xetê tu çi dibêje? Ez li Nisêbîn tu li Qamişlo. Erê tişkî wilo dibêje. Min got meselen ez xwezî berê wê te ew ji min re gotiba û ez ketima bi helbest navre. Wê gelekî xweş ba. Erê wê wilo. Wê hîn xweştir ba stran. Erê min got ev baya. Nizanim wilo dora got gerek yanî em bi tişkî din bi şêwazekî wilo min got ez wilo qebûl im yanî. Bi vê şêwazî silavê me jê re. Erê. We tu jî silavê xwe jê re. Erê silavê me jê re. Baş e bes zani çi ye ev strana destpêkê ji xwe a te a we bû a te bû. Wekû ciwan gerekî îja wî stranê wî hebin. Erê rast. Tey ciwanek ji nevir derdikeve bêj. Me gelek stran me saz çêkirine. Ana min çar lehn çêkirine. Çar e. Ez ê peyva peyva ji wan deynim. Tê bayên bin min re alîkar be. Ew ê peyva ji wan deynim. Û inşallah demê pêş de ez ê wan belav bikim. Çi yanî gerekê wilo tu Tey dibêje hunermend wek pisîka pisîkê davê ji ser nigê xwe dikeve. Gerek wilo xwe bigire xwe bigire. Xeberat. Em di zan çi ye em di di dinyayekê de nin ku gelek ba tê mero dihejîn û mero dizan li kur bikeve. Rast. Xelas ke hunermend cê xwe girt divê ew be. Yanî hunermendê ge şiyar be. Yanî te dî dibêje çawa tu behsa mecaz dike însan û azadî û welat û ax û bi vî rengî Wê ciwan jî wilo be. Ciwan ne tenê evîna keçikê ye. Evîna gelek evîn hene. Rast. Ji xwe berê min got, min got Kurd bi taybet Kurd evîna yekemîn a me welat. Evîna her Kurdekî a yekemîn welat, welatî wî. Yanî ge ew evîna welat nebe evînê biçûk yanî berling diçin. Diçin. Rast. Erê rast e. Ka mî stranekê din jî guhdar bikin. Be. Wek tu dibêje tu bêje çi ye? Yaw ez dixwazim ji axaftinê borditir tu wilo ji min re bêje ez herim stranê. Ê her stranê. Tişt nabe e her stranê. Îşev hêvî dibare li çiyayê dilê min. Ayeteke vînê dikeve nav destê min. Sonda xwe ji bîr nakim tu çîroka emrê min. Sonda xwe ji bîr nakim tu çîroka emrê min. Heval, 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 heval. Heval jan e û jîn e, carina mêj e, carina roj e. Heval billûra me me, heval dengek ji dil e. Heval jan e û jîn e, carina mêj e, carina roj e. Heval billûra me me, heval dengek ji dil e. Digerim li kolana bihna zaroktiya xwe Şevên çav zeytûnê datînim kêleka xwe Toza me li erdê naxê roj dibe şahîd dibe Doza me li erdê naxê roj dibe şahîd dibe Heval, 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 heval. Heval jan e û jîn e, carina mêj e, carina roj e. Heval billûra me me, heval dengek ji dil e. Heval jan e û jîn e, carina mêj e, carina roj e. Heval billûra me me, heval dengek ji dil e. Wallah te helal xweş bû. Sax bî. Sax bî. Min nedixwest, min dixwest her dirêj bi. Wala ew du qat Ew du qat bû ne? Ew du qat bû ne. Min jî min got ka bira qetekî din jî hebe. Helbestê min jî gelek ser hevaltiyê hene. Min zanîba min a dildizek min di wir de nedigot min ê a hevaltiyê gotiba çê ne. Xweş be. Niha tu çi carî neçû çandê yanî xebatê çandê de te ew. Belê min kir. Çand ez a Dirbêsî amey Dirbêsî ez nêzî du meha lê mam min karê çandê dikir. Provat bûn me dikirin kar bû em diçûnê. Civîn bûn. Lê min dev jê berda ji ber ku karê min nema hişt. Te dî ez mamostetiyê dikim, ez zerim dibistanê û li malê jî fêrî xwendekara fêr dikim û zerim meheda jî, mehedê ziman. Te dî ez mamosteyê zimanê îngilîzî me. Ja wexta min giş dagirtî. Ji saet heşt heya heşt giş dagirtî. Bes carna wekû destek ji te dixwazin wekû gelo. Bi Xwedê. Hê carna te dît hin mehrecan in çêdibin ya şahîn çêdibin te dît ji ber li kîjan bajarî çand û huner heye. Ew mal ew ew yanî ew mala te ye. Rast e. Yanî wextê destekê dixwazin meriv gerek destek bide. Rast e xebera te. Walla ji min re gotin hevala ji min re gotin ku were tevlî mehrecanê biv. Ê ji bo prova prova wan sibê zû bû. Û sibê zû jî dibistan ji min e. Yanî rokê ez karim destûrê bixwazim du roja wê wextê rastî hevdu nedihat. Wê pirsgirêk çêbû. Walla min dixwest ha gelekî dilê min hebû ez derkevim. Wallah gelekî dixwest bes ka nebû nesîb. Tu û xuyayê tu şevê hevalê hev in şev. A. Erê şevê ez vala. A şevê û tu tu gîtara xwe ji xeynî gîtarê tu çi lê dixi? Ez hinekî li tembûrê dixim ne gelekî. Lê ez ê van rojan min gotî ez ê ji xwe re tembûreke bînim ala esas û ez ê fêrî tembûrê jî bibim. Ji ber yanî amûr çi qesî yek va lê dide xweş e. Erê. Hinek henin îja gelek amûra lê didin ya mero çi diheside dibê her tiştî lê didin. Rast e. Ji xwe re kirine karek. Erê. Ji xwe ciwan stran me çend gotin te te ne me min helbest vergotiye. Yek, du, du, sê ne? Sê. Te çend hazir kiribûn? Min pênc hazir kiribûn. Pênc hazir kirî. Kamî her a çara? Me her a çara. Me her a çara. Her. Hey lê lê wayê gidyê bilbil hoy Wê bayê lê xist hêlîn te xira kiro. Perîşan û lo sêwî û mihacir û loyê Tu bi hesreta hêlîna keviroyê Hey lê lê wayê gidiyê bilbil hoyê Wê bayê lê xist hêlîn te xira kiro. Perîşan û lo sêwî û mihacir û lo Tu bi hesreta hêlîna kevir û Hey felek felek hey zalim felek Kanî Kurdistan ka birca belek Hey felek felek hey zalim felek Kanî Kurdistan ka birca belek Hey eman eman secarî eman Xelkê em kuştin avêtin çeman Avêtin çeman Hey eman eman secarî eman Xelkê em kuştin avêtin çeman Avêtin çeman. Çimkî maye ji xelkê re lê îrom çimkî maye ji xelkê re maye ji xelkê re heye man eman se carî eman xelkê em kuştin avêtin çeman avêtin çeman. Her bijî deng xweş. Sax be, spas. Saet xweş. Wala her her stranekê tu dibêji ez dixwazim helbestkê pê bibêjim. Nizam wilo cewekî yanî hewayekî helbest e. Ê ka em êdî tên ber dawî tê çi bêje ji bo grûpê ew jî ez bawerim bi te re westiya. Rast e, silavên me temaşevana. Ji temaşevana re heye û ji grûpê re heye û bi taybet Şebab teqsîr nekirin û gelekî xweş kirin. Yanî min dixistin cewd wella. Ne xweş kir. Gelekî xweş lê xistin wella. Û Tariq jî xweş kir. Tariq Kemalê jî ev ev nû hatî ha Tariq gelekî xweş dike. Bi zimanê te jî bi erebî diaxive. Ema Tariq jî rihê lê dide. Rast e. Erê wella. Em jî bi hatina te gelekî kêfxweş bû. Sax be. Û ez jî gelekî kêfxweş bûm. Yanî me te jî dît. Erê. Û cara me hev dibin înşallah. Înşallah. Bavê te jî me bîn ji ber ku helbest nivîsîne em ê. Roke giriya we derbêsiyê ket me werin cime. Eh em ê bîn. Eh eh. Ê derbêsiyê yanî qedrê mêvana digirin. Em ê wilo ne bes derbêsiyê taybet ew digirin. Em ê xatirê xwe zê bixwazim dora me strana dayî guhdar bikin. Temaşevanê hêja li vir jî me xatirê xwe ji ciwan Faris Bixwazin heta xelekekî din de bimînin di xêr û xweşî de. Hesreta te dilê min da Bûye birîn canê min da Evîna te çi giran bû Kurda kete dilê min da Hesreta te dilê min da Bûye birîn canê min da Evîna te çi giran bû Kurda kete dilê min da. Were yarê ez bê te me Ez pey dîsa soza xwe me Tu dil nede yekî din ê Ger tu nebî ez sine me Were yarê ez bê te me Ez pey dîsa soza xwe me. Tu dil nede yekî dinê Ger tu nebî ez tune me. Helbest çêkir bi navê te Çiqas xweş bû evîna te. Min xewn û xeyala xwe dî Destê min nava destê te Helbest çêkir bi navê te Çiqas xweş bû evîna te Min xewn û xeyala xwe dî Destê min nava destê.